Heyata îmandarî di biheştê de. Yanî pisyarek, yanî heyat û jiyan di biheştê de heye? A, heyata duristî, xweşiya duristî, jiyana duristî ev e di biheştê de gelî xwişk û birayet misilman. Mirovê îmandar di vê dinyayê de kur yan keç, jin yan zelam se'yê diket û hatin û çûyê diket û xwe mandî diket û xwe tiwestînit û guhdariya Rebbil Alemîn diket û taet û îbadetê wî diket û xwe dûrî heramî diêxit. Boçî? Da bigehte razîbîna Rebbil Alemîn ev e êk û da caîzê bi dest xwe ve bînt ew caîza mezin ew jî behişt e. Dua ji Rebbil Alemîn dikem guhdar û bînerê qedirgiran Rebbil Alemîn min û hewe daxilî behişta Fîrdewsê biketin. Belê gelî misilmanê têja û berkeftî jiyana dinyayê ne wekî jiyana biheştê ye. Heyata dinyayê ne wekî heyata biheştê ye. Yanî di vê dinyayê de her xweşiyeka tu bigehiyê, her tiştekê bigehte te ku xweşî bit û tu bê bextewer bî, şik û guman tê de nîne ev xweşiya henê ya wextî ye, ya katî ye. Belê xweşiya xweşî eve ye ku tu di xweşiyê de bî û di bexteweriyê de bî ev xweşiya henê çica li ser te nehête ladan û her û her di xweşiyê de bî. Eve jî di biheştê de heye gelî misilmanê di qedirgiran. Eger tu bêy berê xwe bideyê Rebbil Alemîn Quranê de dibêjit Qal Allahu Teala İnne ashabel cenneti fî şuğulin fakihun. Ya Allah ehlê biheştê jiyana wan gelek ya xweş e. Ne mijîlim tiştekî dî ve belku mijîlim xweşiyê ve. Mijîlim fêqiyê di biheştê ve. Her xweşiyeka hebit Rebbil Alemîn daye ehlê biheştê. Dua ji Rebbil Alemînê dikem Rebbil Alemîn min û hewe ji ehlê biheştê hisêb ket. Eger em bên berê xwe bidenê gelî misilmanan ehlê biheştê ye'kulûn we yeşrebûn. Ya Allah! Ka çawa ehlê dinyayê dixwit û divedixwit, ehlê biheştê jî dixwin û divedixwin. Belê ev xwarina wan û ev vexwarina wan fedalat û pîsatî ji wan naderkevit wekî dinyayê. Her du destnivêş nînin. Yan jinkêt ehlê biheştê yanî heyd û ade û nîfas ev tişte li dev wan nîne. Tenê xweşî ye. Xwarin û vexwarin û bêhna xwehê û araqê nîne belku hemîd bite bêhna xweş. Her dîsanê jiyana ehlê biheştê gelî misilmana ennehum la yenamûn. Ya Allah! Nivistin di biheştê de nîne. La yenamûn ehlê biheştê nanivitin. Boçî? Çunkî ehlê biheştê Ibn Utheymîn behs diket rehmeta Rebbil Alemîn lê bit, Li'enne ennewme fil cenneti Yuzhibu aleyhim weqten bila ferahin wela surur wela lezzeh li'enne surure fîha daîm. Rehmeta Rebbil Alemîn li Ibn Utheymîn bit. Çunkî ehlê biheştê eger nivistin, çunkî ev nivistina hinê wextek dê ser wan da çit ku xweşî û bexteweriyê nabînin. Keyf wan nagirit, xweşî wan nagiritin. Bi ji ber hindê Nivistin jî di biheştê de nivistin jî di biheştê de nîne, belku hemî xweşiye ehlê biheştê. Li'enne ennewme fîl cenneti yuzhibu aleyhim weqten bila ferahin wela surur. Çimkî eke nivistî dê wextek ser te raborit keyf û xweşiyê tu nabînî. Ji ber vê hindê heyat ya ebedî ye û di biheştê de di biheştê de her tiştekê te bivêt. Ew xweşiya te bivêt nefsa te daxwaz biket û çavê te bivên tu dê gehiyê. Çimkî nivistin jî, nivistin jî çi tişt e? Birayê mirinê ye.